Em dixwazin ji destpêkê ji me re rakînin bi rastî me baş te fêm nekir. Yani em dixwazin nas bikin ev projeya han li kû de wê bi were avakirin. Xelkên dikandarê sînaa ji bona ke vê projeyê dibêjin çi helwesta wa çî gelo razî nin ya na. Agahiyên zêdetir em ji te nas bikin kerem bik. Roj baş Aras. Bi rastî jî demek dirêj Şaredariya Bajarê Hesekê û Meclisa Bajarê Hesekê li ser vê projeyê xebat dikin ji ber ku wek hûn dizanin di hundirê bajar de tu derbasî kîja kolanê dibi, tu derbasî kîja taxê dibi, tu dibîne firoşgehek sînaî yan jî dîkanek sînaî li wê derê heye ew jî dibe ciyek ku qerbalixê li nava taxa de. Li aliyekî din jî ku erebê tên temîrkirin di nava bajêr de ew jî zehmetiyekê di hundirê bajar de çêdikin weke ezmekê tê çêdike, îxtînaqate tê çêkirin. Ji bo wê jî projak berê kevin hebû jê re hatibû diyarkirin li dervî bajarê Hesekê tam em kanibêjin qubleyê kampa Serêkaniyê bû yanî em kanibêjin ji dewara Xezel û piştî dewara Xezelê ew cî hatibû veqetandin berê ji bona bajarê Sînaî li wê derê were avakirin. Şaredariya Gel ya bajarê Hesekê ev jî demeke xebat dike. Hemû kesê ku firoşgehê wê yan jî erdê wê li wê derê hebe li ser navê wan qeyd kir ji bona dest vê projeyê bike. Ev demeke jî civîn ji bo vî tiştî tê lidarxistin ji aliyê Meclisa Bajarê Hesekê û Şaredariya Bajarê Hesekê. Ji bo destpêkirina vê projeyê demek nêzîk de jî ev projeye dest pê bike anha civîn tê çêkirin ji bo teklîfa wê em bê a giştî ya ev bajarê sînaî çiqas e tiştên pêwîst jê re weke kehrebê weke em bêjin bine sazî yan binê erd çi jê re lazim e ji bo were kirin ji bo ji bo dema dest pê bike hemû tişt hazir be. Ji bo agahiyên zêdetir em ser vî bajarên sînaî bigirin bavê Lewend Ebdurezaq Yûnis mere ye. Ew ê zêdetir ji xwe endamê Meclisa Bajarê Hesekê û mişrifê li ser vî projeya ku şaredariyê ew ê dest pê bike. Em ê agahiyên berfirehtir ser vê projeyê çi ji bo çi we niha dest bi vê projeyê kiriye, armanca we jî çi ye? Ji ber ku Gelek gazin ji firoşgehên sînaî yan jî dikanên sînaî yan jî bajarê sînaî di hundirê bajêr de gazin hebûn. Teklîfa wê çiqasê dema ku were destpêkirin çi ye û kar û xebatê ku hûn niha dikin ji bo vê projeyê çi ye? Spas ji te re hevalê Selman û ez spas ji hevalê Ronahî dikim hûn şopandina karê me dikin ev spas gelkî ji we re. Berî ez dest pê bikim ez ê li mihakê wilo ji ser meşrueyê sînaî ji te re bêjim. Ev berê proje kevn bû, demekê hebû. Ev pê şeş meh me mekteba sînae ke şaredariya bajarê Hesekê me mektebek sînae çêkir, îşrafê ser mekteba mentiqa sînaeyî bizaten bike. Me dest bi çi kir? Me dest bi tedqîqa sicilata kir. Me navê milet çi kesê herifî hebû, mehelatê wan sînae hebû me qeyd kir, me sebitandin, me îlan kir çi kesê mexsema wî hebe werin cem me şaredariyê em bisebitînin. Ji bo min heqê wî însanî bidênê. Anka mesela sibe civîna me ye. Sibe civîna me xas ji bo vî mewdûyan e. Ke îlan teban hîn me îlan nekirî ke em ê îlanê bikin ji bo mentiqa Sînayê îlana munaqesê bikin. Çi kesê mutehid hebin yanî çi kesê bixwazin bên ser vî meşrûî cem me ti mişkile tune ye. A didwa mentiqa Sînayî yanî tiştekî dibê ino gelkî giring ji me re xasan evê anka sînaa me yekevin nav beled de. Na bajar de tu bala xwe bidê li eşweya meselen bajar min e li Gemarayê min e Dacayê min e Ezmawê min e yanî heta ke milet bixwaze bimeşe resîf hatin girtin ve em dixwazin em tişkî wek dibêjê tişkî nimûzecekî çêkin mûnak çêkin mûnak û yanî paqijiya wê sînak neh Mehelatin giş nimûzej muhed bin, yanî ne dikanek nizm bi yek bilind bi wala şari'ê seyara bê selihandin na. Ev tiştî giş cem tine. Îro mesehatê mehelata jî taban ji 25 metre heta 500 metrî ev diqesimin. Taban meamil hene heta donimek heta sê donim erd hene. Mentiqa me sinaî destpêka wê de meseheta a icmalî 80 hektar bû. Yanî 800 donim bû. Me mesehet zêde kir anka 1100 donim erd. Ji me re mesmûh e em ava bikin ji vê sinaa nehre. Taman yanî heta 4000 mehel em karin ava bikin û înşallah em dibêjin em hêvî ne em ê nêzîk jî em ê dest pê bikin. Taman ev tiştana nêzîk wê xuya nê kirin û. Yanî ana mesaheta wê em karin bêjin 1100 dolim e. 4000 firoşgeh yan jî em bêjin mehelê tê de were avakirin. Anha civînê we jî ji bo munaqesê teklîfa wê we çiqasî mebdeiyen daniyê û hûn ê ji bo munaqesa wê kengî dest pê bikin ji bo kesekî were ku bi şaredariyê bibe alîkar û avakirina wê. Temam. Anka bi nisbê ji teklîfa wê re teyî her fitrakê tê xeyrandin. Nûjeya benî ewilî yanî teqrîba 60 milyon, 65 milyon bû. Anka teqrîben ji 70 heta 80 milyon dolar ev aya teqrîben teklîfa wê îcmalî ji mehelatê sina yanî 4000 mehel. Gorî munaqesê belkî kêmtirî wilo be. Mumkin. Anka sibêyek em elana munaqesê bikin mumkin kêmî wilo be. Mumkin kêmî wilo be 60 be, 70 be, 50 be yanî hesebê êca însanê biqedimîne ser vê meşrûê han. Ji bo firoşgehên yanî mehelatên ku nava bajêr de hûn ê hemiya îcbar bikin herin wê derê yan jî tiştekî ê bixwaze here? Teban a ka çiroyê em ê dest bi merhela bikin. Merhela ewil mesela em ê dora 1500 dikanî 2000 dikan çêkin caz bû. Mewdûê ino mehelatê dondirê bajar de wê bê dawê şaredarî ilzam bê kirin çi kesê mehelatê wan hebe dibê derkeve wir. Ne bes dondirê bajar de heta tarê tarê bajar de ehyayê bajar gişî de yani dibê mehelatê sînaa nemîne. Ji ber ama bîn a ka di taxa de di her mehelak sînaa ser resîfê şarî girtî û ji teqteqa wê û ji ezma wê deca wê û gemara wê milet jî aciz e. Yanî di hundirê bajar de û ji dervî bajar giş wê derkevin ji dervî herin sînaane. Di nav wan de sînaa û hûn ê memela jî tê de ava bikin ne hew dikanên sînaî ne. Piştî merhela sînaa memelê blok hene, memelê orxam hene, heta memelên me nî ê kîmawî wan jî hene. Ewana teban dikeve merhela di duwas ya çara de em ê dest pê bikin. Kengî hûn ê dest munaqesê bikin û dema ku jê re were eyarkirin veqetikkirin ji bo tenfîza meşrûê hûn kanibin ji me re bêjin? Mesela anka sibe civîna me ye. Înşallah di xîlalê sibûekê de ez dibêjim em înşallah me îlan bikin. Dema wê merhela wê yan ji salekê heta çar sala anka me wek hedidandiye. Ji salekê heta çar sala teban eva muheded e. Cihê wê hatiye diyarkirin bi tam kî dirê? Cihê wê nefsa muxetetê me ya wî ji ta ji dewara Xezil û bi alî şerq de kampa wa ji eserê kaniyê wan yanî ew dekê giş mintiqa sînaxa kevn e ew berê hatî naskirin yanî muxetetê me berê me jêr daniyê û tiştekî wek dibêje xuyanê li ber çava giş pê zanin vî mewdûyan. Erdê li wê derê yê şaredariyê ya ên sivîla jî di nav de heye ê herefiyî na. Erd ê şaredariyê bû, di eyamê taban berê de şaredarî da herefîna û erdê şaredariyê jî tê de heye. Di nav de heye. Spas ji bo we. Ser çavê me sax be spas ji bo we jî ser sera û ser çavan. Belê Aras em ana li sînaa kevn in ya ku anha li bajarê Hesekê tê xebitandin bi rastî jî yanî em kanin bêjin êşek pir mezin li vê derê tê kişandin li aliyekî mal in li aliyekî jî em bêjin sînaeyê li vê derê gelek qerbalixa pir zêde heye dengek Pir zêde derdikeve. Li vê derê hesin tê çêkirin, li vê derê erebe tê temîrkirin. Hemû tişt nav hev de ye di vê derê de. Ne hew sînaa bajêr ji ber ku ciyê wê gelekî biçûk û bajar jî zêde mezin bûye. Di nava taxa de tu derbasî kîja kolanê ya taxayê dibe ev pirsgirêk heye. Ji bo wê jî ji bo qerbalixa wê ji bo em bêjin xweşikbûna bajêr çêkirina Bajarên sînaî li dervê bajêr de wek cihê hatiye diyarkirin tiştekî pir xweş e ji bo bajarê Hesekê. Ji xwe proje bûye heftiyek di nava nîqaşê de ye û derketiye ser em bêjin hatiye belakirin. Lê kar û xebatê ji bo wê hatiye kirin zêdetirî du sal kar û xebatê şeş meh jî yanî destpêkirina wê bû. Ji bo sîcilatê wê were derxistin hemû kesê ku erdê wan li wê derê hebe yan jî dikanê wan cihê erdê dikanên wan li wê derê hebe Ji bo were tesbît bike, ser navî wî were qeydkirin, ji bo gava şehredarî dest bi projeyê bike, gorî ew jî bixwaze, gorî muxetet dayîn û gorî ew dixwazin her her hemû mehelatê ku li wê derê jî ew ê ne wek hev bin. Yanî. Belê Silêman, gelekî spas. Em bêjin sebqa erebane ji bo wê gişî tê kirin. Belê Aras. Belê nûşekanê me Silêman Tewîl gelekî spas ji bo te û mêvanê te ku agahiyên berfirehtir derbarê cihê pîşesaziyê bi me re parve kir.